Lazim e em Newroza xwe bi dil û can Newroza xwe bi cih bînîn, em êdî Newroza xwe hil bikîn. Tam her kesek ji bo xwe xwe ji bo ve êşê em xwe biparêzîn, ji bo berxwedana xwe hazir bikîn. Em hazirixên xwe ji bo vê Newrozê jî bikîn. Serketin bi şeva re. Ez pêşî de vê Newrozê te Serok Opel gerîlayên serî çêl tevayî Kurdistanê pîroz dikim. Girîngiya me her çend e em hiskîn vê Newrozê bidit pîrozkirin. Ma heştî odara wan da kir em hiskîn ev Newrozê pîroz kir her ku ew dî xwe ku çi em dikorîn. Ey li derî xwe de vê biçe tepe giş ên ha ne gelek qerebûla wan de em pîroz bikîn. El hemî kesî Kurd pîroz dikim ev nexweşî jî înşallah Xwedê sivik bike ser hemî Kurdistanê ser hemî miletî dinyayî hemî. Newroz ji bo me rojekî pîroz e, rojekî girîng e. Newroz sembola azadiyê ye. Newroz Newroz roja rizgarbûna ji bindestiyê, ji koledariyê, ji koletiyê ye. Demên borî, salên borî her sal li hemû navenda bawekî girseyî dihat pîrozkirin. Lê ji ber vê nexweşiya îro bûyî bera serê hemû mirovahiyê. Biryarên baş hatin girtin. Newroz girseyî nehat pîrozkirin lê dîsa jî sembolîk jî be pêwîst e yanî kêm jî be bê pîrozkirin. Yanî mirov dest jê bernedê. Heger bermalê xwe jî bit, heger li serê girên bilind yên derdorê wargeh jî be pêwîst e agirek bêtine pêxistin. Ez ji weke jinekî ciwanî wargeha Şehîd Rûstem Cûdî destpêkê 21 Adarê li Rêbertî li tevayî gelê welatparêz û gelê îro li her çar parçeyên Kurdistanê berxwedaniyeke mezin dikin pîroz dikim. Weke tê zanîn ji xwe wek her sal Newroz hat pîrozkirin îsal ji ber ku di ji ber sedema vîrusê Newroz nayê pîrozkirin lê pêwîst e tevayî gelê Kurd Tevayî ciwanên Kurd ên ku îro li qadan li ber xwe didin, pêwîst e ev agirê Newrozê jî îsal were pêxistin. Ça be bila bibe yanî pêwîst e coşa Newrozê, hêcana Newrozê û moralê Newrozê bi moralek mezin pêwîst e em îsal jî Newroz wek her salê bi agireke mezin pîroz bikin. Rastî me xwest em îsal Newrozê wek salên borî coş, cejnek ya gelê Kurd Pîrozbahiyên wek salê borî hê xurttir berdewam dike wek fînalekê. Hîviya me ev bî feqet vê nexweşiya ku behs dikin derketî ji ber kombîn çênabe û çênabin hinekê. Rastî milê li vê hinda cejnê jî hat em xemgînî wî milî de rastî. Ji ber vê Newroza 2020 a Serî de Rêber Apo û hemî girtiyên hefs û zîndana, gerîlayên serê çiya, her çar parçeyên Kurdistanê û gelê Kurd yê welatparêz yê ku vê rojê dilê we ji bo Newrozê lê dide em pîroz dikin. Bi ku em coş wek gel hevdu komî wekî sedhezara, hezara, milyona kom nebin feqet Ji ber ku cejna gelê Kurd e, cejna me ya Newrozê ye. Ji ber wê em hêvî dikin hemî gelê me yê ku li balkonên xwe de ser serbanê xwe li pala tinê agir bikin, deng derbêxin en az de wê rojê wekî cejna tinê ji bi wê cejnê gerek em pîroz bikî yê momekê pê bêxi, gulûpekê pê bêxi. Ji ber ku cejn em kom jê nebin feqet em vê cejna xwe vî rengî Wê coşa heyî wek fînal tinê tinê ji bi mal bi mal bi gund bi gund bi em em bi vê cejna xwe pîroz bikin. Em cardî vê cejnê hemî gelê Kurd, hemî mirovahiyê pîroz dikin û ji hemî kesê re serkeftinê dixwazin.